Berdevkê Pentagonê Patrick Ryder ji Rûdawê re dibêje, erkê hêzên Amerîka li Iraq û li Sûriyê ji hev cuda ye. Ew li Sûriyê çima li Sûriyê ne? Ji bo ku piştgiriya HSD bikin di şerê li dijî terorê de. Dibêje piştgiriya wan ji bo hêzên Sûriya Demokratîk ew e ku careke din DAIŞ zindî nebe û venegere. Patrick Ryder dibêje HSD di şerê li dijî DAIŞê de hevkarekî pêbawer bû û wê pêwendiyên Amerîka li gel şervanên Kurd jî berdewam bikin. Pirsek derbarê Sûriyê, Em dizanin ku hebûna we ya serbazî li Iraqê hevkarekî sereke ji bo hêzên we li Sûriyê ye. Heta çend mana serbazên we li Iraqê ji bo piştevaniya li encamên şikandina DAIŞ'ê li Sûriyê girîng e? Divê cudahiya di navbera karên hêzên me li Iraq û Sûriyê bê fêmkirin. Li Iraqê hêzên me ji bo rahênanê û şêwermendiya li gel hêzên emrî yên Iraqê li wê derê ne. Bêguman li ser banga hikûmeta Iraqê ye ev tişt tê kirin. Ji ber wê yekê hêzên emnî li Iraqê ku di rastî de erka wan a sereke şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Li Sûriyê hêzên Amerîka li gel hevbeşên xwe ji bo piştrastbûna ji dubarenebûna DAIŞ'ê li wir in. Ji ber wê jî jîngeh hinekî cuda ye. Bêguman dizanî bo piştevanîkirina li grûpên weke HSD bi taybet li kampa Holê da piştrast bibin ji wî cihî û vegerandina wan. Ji ber wê em girîngî didin têkşikandina DAIŞ'ê. Her li Sûriyê pêwendiyên we li gel HSD çawa ne? Pêşeroja pêwendiyên we bi taybet di salên bê de ji ber ku me gelek rapor dîtine ku behsa niyeta Amerîka ya vekişîna ji Sûriyê tê kirin. Ez dikarim hin hûrgiliyên zêdetir nas bikim li ser wê yekê. Pêşeroja pêwendiyên we li gel HSD çawa dibe? Di demekê de ku hejmareke zêde ji girtiyên DAIŞ'ê li zîndanan hene û vegera DAIŞ'ê hîna me tirsiye. Yeah, well, you know, as we said here, you know, again, we have a mission that we've been given. We stay. Belê niha ku em li vir rûniştîne erka me heye ku em berdewam dikin. HSD cihê baweriyê bû di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Em berdewam dibin di peywendiyên xwe li gel wan ji bo pêşveçûna erka şikandina DAIŞ'ê. As I'm heading to the last questions. Diyar Kurd ev hevpeyvîn çêkiriye, hemû hevpeyvîn îşev saet 11 li ser ekranên Rûdawê hûn ê bibînin.